Li Tirkiye piştî ku li ser torên civakî li hember hin jinên navdar û li gel siyasetê peywendîdar, gotinên kirêt û xirab hatin gotin, ji aliyê desilatê ve hatibû amajekirin ku derbarê parvekirinên li ser van toran de diwarê yasayî de veguhertinên girîng dê bênekirin. Li Parlamentoya Tirkiyê hemû parlamenterên desilat û opozisyonê bo verastkirina yasayên derbarê van toran de hemfikrin. Lêbelê taybetî jî opozisyon ji helwesta desilatê bi guman e. Parlamenterên opozisyonê îdia dikin ku ev yasayên nû ne ji bo verastkirinê lê ji bo birîna dengê opozisyonê tên amadekirin. Parlamenterê HDP Ömer Faruk Gergerlioğlu jî balkişan ser vê biryara desilatê û got armanca desilatê ne sererastkirin lê bo dengên cuda sansûr e. Meclis kapanmadan sosyal medya yasasını geçirmeye... Dixwazim verarastkirinên nû yên derbarê torên civakî de beriya girtina parlamentoyê ji parlamentoyê derbas bikin. Mixabin, em derbarê neveroka van yasayên nû de jî nexwedî agahiyên berfirahin. Lê rastiyek li holê ye ku desilat dixwaze dengê muxalefetê bibire û ji bo vê yekê jî ez dixwazim dubare bikim ku em li dijî verarastkirina yasayên nû ne. Parlamenterê CHP'yê İzmirê Atilla Sertel jî balkişan ser hesabên troll û got piştî ku hesabên nêzî AKP ji aliyê Twitterê ve hatin girtin û li ser torên civakî nerazîbûn bo weşana Erdoğan hat nîşandan ev biryar hatin wergirtin. Her wiha Sertel îdia kir ku li ser torên civakî herî zêde trolên wekî ak trol têne binavkirin, gotinên kirêt û xirab bo xelkê dibêjin. Lê armanca desilatê bi van yasayan sizadana gencên muxalîf e. Hep Z kuşağından söz ediyorlar. Piştî ku nefşê nû yê ku bi navê nefşê Z tê binavkirin, li ser înternetê jî serokkomara got em deng nadin tem û weşana wî neecebandin, torên civakî jî êdî weke armanc têne destnîşankirin. Ji ber wê yekê jî herî zêde ev nefş dê karîgerî ji van yasayên nû bibînin. Genç naxwazin azadiya wan bi vî awayî bê asten kirin. Deshilat bi destê xwe agirber dide mala xwe. Dê ev gencene di vî warî de helwesta xwe nîşan bidin. Parlamenterên opozisyonê li ser van yasayan amaje kirin, bi awayekî lez û bes amade kirin û derbaskirina van yasayan ji parlamentoyê biryareke şaş e û divê li ser vê mijarê bi awayekî hevpar, xebat bên birêve birin û ev prose jî bo demeke aramtir û berfirehtir were talox kirin.